Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Wekî destpêk ji bona tevahiya bînerê xwe li Rojava, her wiha li Bakur Başûr, li Rojhilatê Kurdistanê û li cîhanê bi giştî dibêjin Rojbaş. Di riya xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan sê mijarên pir xweş wê ji bona we werin pêşkêşkirin. Di riya mijarê xwe de mijara me yê destpêkê girêdayî amûrekê ye. Amûrekê ku li Rojavayê Kurdistanê piçekî kêm zêde em dikarin bêjin zû bi zû nayê dîtin. Her wiha li ser wê dibe ku zehmet were dîtin ku ciwanek xwe ji bo nayê perwerde bike. Ew jî amûra klarînêt e. Ku ciwanek ji bajarê Dirbêsiyê bûye mêvanê me, wê hem ji mer muzîkekî pir xweş bibêje, hem jî pê re pê re li ser kesayeta wî, jiyana wî, perwerdekirina wî em bi hev re nas dikin. Bi mijara xwe yê duyemîn jî mijarekî tenduristî ye. Pê re pê re hûn ê nas bikin ev mijara me çi ye. Mijara me yê sêyemîn jî balê dikişînin li ser karê desta ku li Rojavayê Kurdistanê pir li pêş ketiye. Ew mijara hanê jî ji bona we em nîqaşekê, guftûgoyekê, dîmenên pir xweş didin nîşandan. Lê bi mijara xwe yê destpêkê bi mêvanê xwe re Ehmed Mihemed Xelef. Wekî ku me got ji bajarê Dirbêsiyê mêvanê me ye. Destpêkê ji we te dibêjim roj baş Ehmed. Roj baş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş, sağ ol. Çawa yî? Baş im gelekî spas dikin. Beriya ku em kesayeta te nas bikin, beriya ku em hinekî ser perwerdekirin û fêrkirina te nas bikin, em destpêkê li beşekî muzîka te guhdarî bikin dibe? Dibe, tamam. Ji bo te dibêjin gelekî spas. Sağ olun. Destê te sax be. Sağ olun. Wekî destpêk Ehmed min got tu ji bajarê Dirbêsiyê ne wilo? Bajarê Dirbêsiyê ji bajarên biçûk lê ciwanên pir navdar tê de hene. Ciwanên ku xwe perwerde dikin ji muzîkê, ji sporê û her wekî din hez dikin û her û her jî bûne mêvanê bernameya me. Tu bi xwe jî ciwanekî ji wî bajarê hanê ye. Destpêkê ji min re behsa kesayeta xwe bik. Mînak ez bêjim muzîka ku te xwe fêr dikir. Destpêkê çi amûr bû gelo tenê amûra klarînêt bû an na em wê hinekî destpêk nas bikin. Rastî ew ji 2017 min dest pê kir. Min li aleta a trombêtê dixist aleta xerîbî bû. Ez di Firqan û Hasî de bûm. Di 2019 de min klarînêt anî. Ew bi xwe gelekî zehmetiyê hebûn di destpêkê de yani ji alî nefesê de, ji alî teknîkê de û ez li mamoste jî digeriyam yanî bes ji bo min fêr bikî yanî min nedî li vir yanî li Qamişlo, li Hesekê min mamosteyê klarînêtê min ustaskî wilo muxtes bibe min nedî. Min li malê meqtayê YouTube pê dixist û ez li wan li guhdarî dikir û hêdî hêdî min xwe li ser eliman yanî min lê xist ewel stran bû û jê pê de ez elimîm yanî. Yanî bê ku mamostak te fêr bike, bê ku tu bixwîne jî. Yanî ev ne beşê te xwendinê jî bawer dikim. Ew şeklekî ez elimî min malê ne akademî bû semaî yanî strana guhdarî dikim û ez lê dixim. Belê. Xwendina te cuda bû ji wê? Xwendina me a ji destpêkê a ilmi nefs xwendî Şamê. Yanî ferq û cudahî gelekî tê de heye ha. Ne? Ji navbera bêjin misal xwendina te ku te zanistên psikolojî xwendiye, ilmi nefs wekî gote got û mozîk. Ama dibêjin carna girêdanek wê heye jî ne? Ew xwe kêfa me gelekî ji mozîka bi şeklekî amir tê yanî û Wek dibe malbata me jî meselen apê min ewdê dixwe û distirê û lay apê min orgê dixe gelek heb ji wan hene ew jî wilo ne. Yanî wek dibe bîa ku wilo rabû min kêfa min jê dihat yanî. Ew jê pêv dide wek ji ser ku 2017 19 de nih mecal çêbû yanî û ez aletê bînim û ez dest pê bikim yanî. Û semaî bû yanî wek min ji ser got û semaiyan pişkî xurt bû. Min lê guhdarî dikir li meqata meselen mosîqa Carê hêdî hêdî min dixwestin û ez bielmim. Zehmetî hebû gelekî mesela. Carna nêviyê me qeweyê lê dixist nefesa min mesela nedima diçû. Îcar jê pêv di hêdî hêdî wek divê merov pêş dikevî. Belê. Ji bo nefesa te em wê bêguman pirs dikin û nas dikin. Lê te got destpêkê amûrekî din bû. Tu di koma ya Nuhasî de bû. Bawer dikim ya koma ser de min e, ew jî girêdayî wê bû. Tê bîra min wê çaxa hanê dema ku çalakiyê wan çê dibû, yek ji wan kesê gotê de hazir dibû rast e. Ferq û cudahî çi di navbera wê amûra hanê û klarînê de heye? Ew bi rastî îtîmada a trombêtekî ser lêvê ye. Te nas kir gelek gerek lê lêv xurt dibe yanî. Gelek perwerde lazim e. Ew a yanî gerek tişt biçûkanî lê te nas kir heya lêva te gelekî xurt bibî yanî. Carna mesela me lê dixist deqe û nîv kêsê deqe meselen hew lêv nema çû. Ne wek vê ema vê mesela îtîmadayekî ser nefesê ew jî nefesê bes wê a herî pir lêv. Bes ev bi xwe nefesî yanî. Belê. Em ê li beşekî din mozîkê guhdarî bikin, paşê em ê werin nas bikin te çawa nefesa xwe perwerde dikir ta ku dirêj be, kin be, em ê vê nas bikin. Kerem bikin. Dubare gelekî spas dikin. Ehmed ez me got yanî em hinekî ser nefesa te nas bikin. Mesela hin meqta beşên muzîkê hene nefesekî pir dirêj û pir xurt jê re divê û hinek hene na normal mesela kurt kurt didê yê. Hinekî ji me behsa wê jî bikin. Bi rastî ew destpêka am anî wek min ji te re got gelek zehmetiya a nefesê hebû. Yanî ez rûniştim teqrîba 5 saet ya 6 saet bû. Heyam deng jê derxistin yanî ji aletê bi xwe tenas kir. Jê pêv de me temarîn hene wek jêr dibê tariq heyî û sehib heyî. Ew jî alî me dikin alî nefesê de ji ji klarînetê yanî. Û jê û pêv mesela temarînî ê nefesê wek hene mesela tê ba bikişîn wek dibê zikê xwe dadigire û hêdî tê ji poz derxe ew jî temarîn Yani min ev tiştana giş kir ji ber yanî ji bo nefesa min dirêjtir bibî yanî ew bi xwe yanî stran ana carna 5 deqe hene 6 deqe hene min nikarî dest pê kawê. Bes jê pêv di wexta min ev temarînana çêkir ez baş bûm yanî ana nefesa min baş li ser yanî. Ez tiştekî dî jî bipirsim mesela çi ne tiştê ku bandorê li nefesê dikin? Û bandorê bêguman wê li muzîka te jî dikin ne. Yê ku mesela te gotine ya mesela ev alemî ne, cîhanî ne. Pîvanî hene nabe wekî amûrjen tu bike, wekî azif tu bike ji bo ku bandorê li esfa te û li muzîka te neke. Çi ne mesela yek jê em mînak bêjin carna te dî dibêjin vexwarina tiştekî ne baş e. Ew xwe gelek tişt te'dêlê dike. Yani mesela a herî esasî yenî çawareyî nas kir ew ez bi xwe çawarê vedixwim. Belê. Te'dêl nefesê dike yenî. Herî bêtir ev e. Herî bêtir ew çare ye. Niha mesela ez tiştekî dî jî bêjim. Amûr ji amûrê ferq dike. Mesela ez bêjim amûrê bi desta be. Carna gelekî bandorê te dî li wî azifê han wî amûrjenê hanê nake. Lê mesela nexweşî jî mesela ez bêjim werzê zivistanê carna heger zekem be wekî din be bandorê li wê dike ne wilo ye. Ew bi xwe carna lêv li cem me dideribin. Yani ana wek ana wek vê de wexta di gelkî tadê lê dikil di esfê de lêv dideribe. Bes baş e yanî wek dibê ino pêşî re ev lêv ciyê dideribî yanî xurttir dibe. Ta nas kir. Tu çikê wênî di tune nî tu êşê wênî di tune bes bilaks mesela wek ana wek dibê wexta mirov şovê ke viya tişkî Carna wilo wek divê dîq nefes mirov çê dibe bes baş e yanî wek ew jî jêr baş e yanî ji nexweşiyê jî baş e. Belê em beşekî dî guhdarî bikin beşekî ku mesela ez bêjim pir li Rojavayê Kurdistanê merxûb e kîjan esf e? Ya herî bêtir te dî ez dibêjim derişa hiya jî ne ya herî bêtir wilo tê hezkirin û tê xwestin. Rastî ew ez dadikevim daweta feslê silo ez lê dixim ew herî wek dibê merxûb yanî. Ew carna ez dadikevim meselen umsiye bin, mosîqa bin, mitrib re be ya ya wek dibê meselen feslekî mosîqa li hal bi. Ev herî pir yanî wek umsiyenî çê dibin meselen Qamişlo bi ya li Hesekê be ez li rim yanî. Fenana re bi ziman lê dixim. Mamoste Xêro Ebas wexta hatibûm Siyawînî a li li Azadî bû ew jî spêr daketim. Û jê pêv di mamoste Ebûd Fuad bû daweta ew jî carna dadiket umsiye bûn. Yanî çi umsiye hebin mesela carna mir tewasilê dikin ez wan dadikim û jê pêv jî daweta feslê silolê dixim. Belê û muzîka herî şetê xwestin kîjanê ye a silo taybet. Navê wê û tê niha ji mer wê lê. Vana Burakê. Dubare spasiya te dikin Ehmed. Mozîkekî xweş e rastî. Em mijarê hebekî di alî malbatî, di alî civakê de wê jî ji te bipirsin. Yanî min destpêka axaftina xwe de got amûra klarînêt li Rojavayê Kurdistanê îhtîmal mesela bê ji ser asta Sûriyê jî ji amûrên ku ne zêde têne dîtin û ne zêde kême kême ku ciwanek xwe li ser wê perwerde jî bike. Civak mesela çawa Niha li Ehmed dinere dema ku taybet ji Rojavayê Kurdistanê bawer dikim yek yek ne. Kesayetek kêm zêde hene na hene belkî hene hene ema ne xwe sînavdar nebûne. Ema li Rojava herî bêtir niha mesela tu tê naskirin ku ser vê amûra hanê tu mozîkê lê dide. Ez wê pirsim mesela civak bi çi nerînê dinere malbat çawa piştgiriyê û demekî çawa dan te? Bi rastî destpêkê wexta min anî hîn tedî min nih anîbû digot naelime meselen gelek heval bû meselen ê dora me wilo meselen digot gelkî zehmet e tê ana meselen mehkê tê jê aciz bi tê bavê gelekî li te zehmet e giranî yenî tu naelime. Min guh van ştegaliyana neda meselen carna hinek digot tê be'es vê zirnê meselen min wilo bi şeklekî saxirî te nas kir. Min guh ştegaliya gelkî neda xelas kêfa min jêr tê jê hez dikim gerek ez bielihim yanî ez ji du wê ve negeriyam. Jê pêv di gelek meselen de'mam kirin wek birêm meselen birêm Welîd Gelekî damam kir ji alî vî tiştî di malbat bi şekil am yanî. Hevalkî min navî Zihêr Omer ew jî silavê min jê re ne ew jî destpêkê de gelekî alî alîkariya min kir yanî. Demek wek dibê meselen di mero yanî nû mero pêş kevî yanî. û jê pêv di yanî wek dibê ara giş bûn îcabî yanî bes berî wê gelekî selbî bûn yanî gelek wek dibê Henekê xwe merod kirin tiştî wilo. Rast yanî mixabin ev ne tenê di nava vê civaka hanê Rojhilata Navîn mixabin ev mijar her û her xwe rû dide. Geleke ciwan mesela tiştekî hez dikin heger ku erbane be, klarînêt be, kîjan amûrê mozîkê be û kîjan beşên hunerê be, çi wênexêzî be, çi karê desta mesela mijara me îro karê desta ye jî her tim digotin ka tê çi sûdê jê bigire. Niha ez wê pirsim Ehmed. Te dî te got jî mesela te deri şahiya, te deri şevbihêrka. Hunera te êdî nema tenê di îtarekî di çarçoveyekê de maye ku te tenê ji xwe re lê dide yan jî ji hevalê xwe re na. Êdî tu sûdekî madî jî jê digire ne wisa? Taban destpêka wê ew wek min ji te re got hezkirin bû yanî rexbe bû te nas kir. Jê pêv de bû wek dibê mezderek rizq jî ji min re yanî te nas kir. Him kêfa min jê tê û him mesdar rizqê ji min re yanî baş e yanî. Dexlek madî yanî ji me ro ro dibê. Me ro mesrûfa xwe pê dikin. Baş e yanî. Me me ro eda xwe pê tewirîn meselen tiştê jê tê meselen ez ji xwe re pê edê dikirim yanî. Ez da wê ez tewirînim yanî. Destpêkê ne ev bûne? Amûra te. Tê bîra min. Destpêkê yeka reş bû. Erê rast e. Jê pê dîja ev jî birêm hediye ji min şa. Erê. Hîn ez dixwazim yanî jê çêtir bîm. Te nas kir? Tê bîra min carekê raporek bû ku li ser diriya radyoyê de me ji te re çêkir ne ev amûra te bû. Piştî ku te da guhertin dîsa me rapor çêkir me got yanî yanî em jî gav bi gav bi te re bûn ha dema ku te hunera xwe pêş dixist û te ew dikir. Bi rastî spasiya birayê te jî dikin û malbata te ku piştgirî dan hunerekî wisa ku her û her bi pêş bikeve. Em li beşekî dî muzîkê guhdarî bikin dibe? Kerem. dubare spas dikin. Gelekî spas. Ehmed ez wê ji te pirsim. Mesela niha Hene zarokê ku tu dixwazit wan perwerde bike ji ber ku mesela kesî te perwerde nekir armancekî te wisa he yan jî niha tu pêk tîne an na? Bi rastî gelek mesela hinek hene ji min dixwazin ez alîkariyê bi wan dikim leeno ez nas dikim min ev zehmetî dîtî te nas kir bes ino ez nikarim bi şekilekî akadîmî bidim yanî hîn ez bi vî tiştî difikirim mesela ez bixwînim notê bixwînim ez bi şekilekî akadîmî bielimim ji bo ez karibim Xeyrî xwe jî bielimînim. Ez karim mesela ana wek dibê yanî ez wî bigihînim merhelakê bes nuha û disekinî yanî jê pêv gerekê ew xwe bitewirîne ya bixwîne. Ez ji ber wilo ez dixwazim ez bixwînim û jê pêv ji bo ez karim alîkariyê a xeyrî xwe jî bikim. Yanî gelek hene mesela tewasilê mir dikin û ez ser ya online mesela ez alî wan dikim yanî bes ne ino bi şeklekî madî yanî bes ke musaade alîkarî. Alîkarî. Û tu difikire tu bixwîne. Belê ez difikirim bes ka mişkile eno çawa yê li vir yanî Hîn nebûye. Nota û klarînêt ana mesela çawa yê gelek mesela tehwîl alamet tê de heye. Gerek sta mamostê ê klarînêtê bide min gerek ew azifê ê klarînêtê muxtas bî. Sen ana hene mehed mesela tê here jêr bê mesela ez dixwazim bielim klarînêtê wê ji te re bê tamam. Te dielmî notê mesela bes ew bi xwe ne azif. Yanî gelek tişt tê de hene meselen ev alet bi xwe yanî meselen ji alî nefesê wan meselen ana hurûf nî hene gerek wexta tu lêx hurûfa bilefizîn. Alî nefesê meselen herfa ix meselen tê bilefizîn wexta tu lêxê. Herfa it heyî meselen herfa pî heyî meselen. Gerek ev hurûfana wexta tu lê dixit bilefizîn di hundirê nefesê rê. Ji bo meselen ev teknîka derkevt nefesê rê meselen. Gelek tişt hene Gi mamostak ne muxtas be jî fêm nake. Ji ber wilo no hîn min nedîtî heya ez bibînim. Belê. Bi rastî em jî wê hêvî dikin ku mamosteyeke were ne tenê ders bide wekî wane bide hem jî azif be yanî xibreta wî nî salane bi vê amûra hanê hebe û were alîkar be. Em beşekî dî guhdarî bikin. Yani rastî em ji hunera te û muzîka te têr nebûne kerem bikin. Dubare gelekî spas dikin Ehmed li ser vê muzîka han. Tu bixwaze herî dawî tiştekî bibêje, bangewaziyek yan spasiyek te hebe kerem. Spasiya we dikim gelekî û spasiya her kesê ê ku bi mir sekênî û ez bi hêvî me her kes ê ku ji tiştekî hez dike û gelkî hetek zehmetî jî dî ez bi hêvî me nû ji dû wê veneger heya bigihê ciyê ku ew dixwaz. Belê. Spasiya te dikin. Got îro bû mêvanê bernama me. Spas dikin li ser muzîka te, li ser axaftinên te û helwestê te ku her kes bikaribe ji tiştê hez dike li ser wê bimeşe û ji wê venegere. Dubare gelekî spas dikin. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikin ku we jî li vê muzîka xweş guhdarî kir. Dubare spasiya mêvanê xwe Ehmed Mihemed Xelef ji bajarê Dirbêsiyê dikin. Amûrjenê klarînêt ku îro bû mêvanê bernameya me. Tiştekî pir xweş û pir cuda bi me re parve kir. Em niha diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Bi beşê xwe yê duyemîn jî em li pêşberî we ne. Beşê me yê duyemîn jî girêdayî tenduristiyê ye. Silavên Germ li we temaşevanê me yî xoşewîst. Hûn herdem di xweşiyê de bin. Em herdem hevdû ser xweşiyê bibînin. Û carek din em bi hev re katin xweş û demin xweş bûbirînin bi bernameya dosya çîrok. Çîroka me îro çi ye? Çîroka me li ser gura û cewrikê wan. Dibêjin carekê li binya newalekê kerîk pezî mezin tev şivanê xwe li bilûrê dixîne û li dora wî jî heşê vê huzûrê ewt-ewta kûçikê wî yê li dora pezî dirûn tên û pezî jê bi ser hev tînin, gur jî wilo li jora çiya hewlo dinere û ban cewrikê xwe dike dibê werin werin li wir meyze kin. Îca xwe dibê ma em çima meyze kin? Dibê hûn dibînin ew keriyê pez? Dibê belê belê. Dibê ew keriyê pez her dem em ji xwe dikin nîşan û em keysê lê tînin em dikevin nav berxûmiya de em têr dixwin û em haceta xwe pê diqedînin lê belê hayê we ji şivan hebe Û hayê we gelekî şivan hebe. Wexta hûn herin pez go şivan bi we nehise. Dibêje cewrik ji ca xwe re dibêjin. Dibê dayê ew tiştin wilo hene, ew wilo ajal in, canwer in hene di nav pez de, di nav wan sewala de wek me ne bes ne em in, em in ew çi ne? Gur ji cewrikê xwe re got, got belê ew jî got pismamê me ne. Ji me ne, ji cûreyê me ne lê belê hayê we ji wan hebe ê herî em ji wan ditirsin û herî mala me xera dikin ew ê wek me û ji cûreyê me ne û dişibin me li ser wana wilo navendiyê deynin hayê xwe ji wan bikin ew mala me xera dikin. Belê sûda vê çîrokê çi ye? Yanî di gelek wara de û di gelek helwesta de û di gelek problema de, problemên gelek mileta de êşa wan çi ye? Wek salfa êşa gur û kûçka. Gura digo kûçik ji cûreyê me ne û mervê me ne lê ew nahêlin em nêzîkî Pez bibin û em fêdeyê jê bikin. Mala me li mîratê gerandine, timî hişyariya cewrikê xwe ji wan dikir, guhayê te ji wan hebe. Di vir di sûd çi ye temaşevanan? Di vir di sûda wê bêguman yanî li ser gelek gelan û miletan tê wek dibêjê bi watekirin, miletên ji hev Kesên ji nefsa hev ji eynî neteweyan, ji eynî olan, ji eynî eşîran ew bi xwe bi xwe hevdû dixin xefk û dehfa, bi xwe bi xwe hevdû wêran dikin. Di vir de ev çîroka han vê ji me beyan dike, mero hişyariyê gelekî ji vî tiştî bike, ji ber gelek caran mero ji ê xwe mero dibê dema Ne ma ne maqûl e ê ji mero ya birayê mero ya xwedê neke ji eşîra mero ya ji netewa mero ma wê çi bike belê gelek cara divê însan hişyar be û haş xwe hebe ji bo ku wek vê çîroka gur û tiştê got go li me neyê. Em hêvîdar in ku me sûd jê girt ta carek din hûn bimînin di xweşiyê de temaşevano. Hûn her şad bin, hûn her kêfxweş bin, dimê we xweş bin, gelekî bi xatirê we. Bînerê me em ji dosya xwe vegeriyan. Dosya me jî dosyekî xweş bû bi hêvîne ku zarokên xweşik û delal jê kêfxweş bûne. Bi mijara xwe yê duyemîn wekî me anî ser ziman em ê niha li pêşberî we bin. Em bûne mêvanê navendekê, navendekê ku li bajarê Qamişlo ye bi navê LBC tê naskirin. Ev navenda hanê gelek beşên cûr be cûr tê de hene. Beşên girêdayî tenduristiyê, xweşikbûyînê û mijarên wekî dîtir. Yê girêdayî her kesayetê ku bixwaze tiştekî di jiyana xwe de yan jî di rûyê xwe, di alî porê xwe, di alî tenduristiya xwe de her û her baş bike û çêtir bike, serdana vê navenda hanê dike. Îro mijara xwe bêtir girêdayî por me bal kişandiye ser wê ku çawa çandina por li vê dera pêş ketiye. Di riya wê de pijîşkek, pijîşk Lorîn em guftugoyê pê re dikin. Di riya hevdîtina xwe de mijarên pir xweş bi me re parve dike, rêbazên çandina vî porê hanê bi me re parve dike. Kam lê temaşe bikin, cûr be cûr mijarên wê jî bi hev re nas dikin. Dubare ji bona tevahiya bînerê xwe bê guman em dibêjin roj baş. Niha jî em li gel pijîşk yan jî pispora çandina por Lorîn Mihemed in. Di mijara xwe de berfirehtir em ji Lorîn nas dikin gelo çandina por taybet li Rojavayê Kurdistanê gihîştiye çi astê, her kesê ku bixwaze were porê xwe biçîne pêwîstiya wî û çi heye û di nava rojê de yan jî di pêşeroja wî de gelo wê encamekî baş jê bigire an negire Bi hemû çarçoveyê ku me anî ser ziman em ji pijîşk Lorîn nas dikin. Bêguman ji bo te dibêjim roj baş Lorîn. Roj baş mamoste Şêrîn. Tu çawa yî roja te çi ye? Baş im spas tu çawa yî? Baş im gelek spas. Doktora wekî destpêk em wê ji te nas bikin. Çandina por çi ye? Zeraveyekî çawa ye? Kar û xebatekî çawa ye? Wekî destpêk pênase tarîfekî giştî tu ji me re bêj kerem bike. Temam niha çandina por ji bo eşxasê balixîn Temam. Vanê sala merahilê mezin cem wan çêbûye. Divê min ji bo wan ekê zerah çêbikin. Ew bêtirî xwe wek te got însan yan jî mirovê ku belkî temenê wî zêdî hîjda bi ne? Berî wê nabe, nabe çêdibe. Berî wê çêdibe. Niha ji emrê 12 û jor ve çêdibe. Bes çi ne sala kamil halatin hene talebê ne. Mesela halatê Menaî, Helat, Helat hene ji bo keçika piçûk emrê 16 17 salî te dîtine debat ji porê re çêbûn gine debat hûtine piçûçik bin em dikarin bi ser hêne. Belê. Lê herî bêtir wek te got sala yan jî por yekcar nemîne ji ê 18 û bi jor de ne. Ez wekî destpêk jî wê nas bikim. Niha Yekî ku were li cim te. Ji bilî ku heger nexweşiyê wekî te'lebê û her wekî din yê ku li vê dera navdar in bêguman, hinek hene wek dibêjin amil wîrasî ye, belkî ji bav û kalê xwe ev tiştê hanê girtibe. Ev kes hûn çawa mualeca wî dikin? Ana tis'în bilmiyê ji halatê sala ew wîrasî tê. Wîrasî tên, em qiseta wa yê hala wa dibin. Berî ana wîrase cem wa heyî, tineyî cem bav, ji cem apana, ji cem xalana ka sala heye yan tiney. Ew nexweşî hena, mumkin e ji dermana çêbibê, ji tehalîla diekidin ka tehalîlê wan kê tebîî ne. Gelek esbabê sala hene teban. Em diekidin hala wî çî, dûvre min diqerirên heger zer'a ji vî şexsî re dibe yan nabe. Te got sedem pir in, esbab pir in. Yek jî wek te got heger ji wîraset ji bav û kalê xwe girtibe, yek jî heger nexweşî be yan jî yek heger derman xwaribe. Te gelek sedem gotin. Em çawa her sedemekê ça îlaca wê bikin? Mesela wîrasî be, çawa îlac jê re? Heger sala bê, wek mişter gotî tis'în bilmiyê wîrasî. Em dimînin heta emrê wî bibe zêdeyî 25 eqilleşî. Dûvra me biqerirên zer'et çêdibe jê re yan na heseb hala wî nakê. Kêmî wilo bê em ser celsatê îlacî ji bo mihîfazê ser porê mayî bikin. Celsatê îlacî gelek hene mesela xelayê cez'iyê, celsatê mîzoterapî, celsatê plazma, Gelek ji wan kê ji bo tesaqut şar mesela neqs vay. Vîtamînat wanekê çêdibin, em vîtamînata ji ard wesifeyn. Belê. Doktora hin kesayet hene tên meselan bêjin berî ku emrê wan bi 25 sal jî ne te got piştî 25 salan nû hûn por diçînin. Hinek hene dixwazin beriya wê jî por biçînin. Belkî meselan werin cim te ji te re bêjin ez îlac naxwazim bi dermana û bi her wekî din. Ez dixwazim di cih de hûn ji min por biçînin. Hûn ji bo wan kesê han çi dikin? Hûn diçinin yan na? Ana emeliyat zîraat çar emeliyeke tecmîlî behte. Tamam. Heger dixwazî bin çê bikin. Gelek hene dibêjin piştî emrê sihî neh zîraat çar çê bikin. Na. Di emrê bîsta de jî dibê û nacihe gelekî. Bes çi tiştek cem me hey. Marûf e ser porê heta emrê 33 34 yanî tesaqut disekinê. Weşandina porê disekinê. Ez pirsekî dî jî bikim. Niha Heger yek were û hûn dest pê bikin por biçinin, biçînin, di wî milê hanê de celsat jêr divê, çend celse ne, çend cara wê were heta ku çê bibe, meselen her merhelak, her qonaxekî wê çi qeyse wext jêr divê, çend saet jêr divê, em hinekî zereve yan jî tefasîlê wê ji te nas bikin. Ana hesab mantiqa sala, hesab çi qeys buseylat jêr dibin, çi qeysî buseylat zêdetir bibin, çi qeys wext bêhtir dixwê. Bes ew teqrîben neqeba şeş saet e heta heşt saet e, caran jî deh saet in. Teban ev nakeyê giş yanî merhel Emeliya zere ew sê merhele ye. Neqeba her merhelekê û merhelekê de îstîraha distênê, nexweş dikarê tiştekî vexwê, xwarinê dixwê. Emeliya ke sehl e û sils e jî. Yanî ev hemû di rojekê çêdibî yan? Hemû di rojekê de. Ana gelek tişt necaha ya mentiqa selah, necaha wê mezin îtîmad kê ser mentiqa maneh. Mentiqa ma ne edet kafî min el-buseylat wê bidê me wele nadê yan jê hinek jê têrê nakê wexta bidê yanî mentiqa gelekî baş bê celsakê de xalisa celsakê de xelas dibê bes ne kafî bê teban ew nakê dimînê ser du celsa mesela emelî çêkir celsa di duwa piştî şeş meha Eqelle şî şeş meha heya salekê heta mentiqa me neh vegerê qewîn em dûre celsa di dûa çêdikin. Belê. Niha em carna dibînin jî kesê ku porê xwe çêkiriye carna em wan li taxa jî dibînin wekî destpêk xuyayî ye. Lê mînak çi qîse wext jêr divê heta ku por derkeve ji celsê hetanî wextê ku derdikeve. Ana gelek tişt em tehekumê pê dikin. Edewatê mistixdam dikin tehekumê pê dikê. Xebîr ew diktorê ê got şixulê ew nakê jî yanî hesab xibra wî nakê bi hêlê xuya kê yan xuya nekê. Teban porê porê zerع nabê wek porê tebîî serê 100% nabê wek wê nakê bes cemaliya wê timanîn bilmiyê dikarê bibê wek wê nakê bes bi terîqa gorê çêkirin û xuyanî nekê. Xeta destpêkê, mesela xeta cebha wanekê bi kişt hekmê pê dikin. Belê. Çi ferq e? Te got nabe wek porê ê mirova. Ne, ê ku ji xwezaya wî hatiye. Çi ferq û cudahî heye? Mesela tu çawa ana tu wek doktor ekîd tê yekser nas bike. Bes îhtîmal ez ji ber ku mînak min ev tiştê han nexwendiye, min pisporiya min tê tune ye, ez zû bi zû nas nekim. Lê çawa ferq û cudahiya wê heye? Ma ne wekî Nitûat in, tiştnî biçûk in tê danîn hetanî por derdikeve. Ê çawa nab wek porê yê xwezayî? Daîmen cem her însanê tebîî mentiqa ma ne hem jêr dibêjin ev mentiqa xelfî ji serî qewîntir e ji porê ê ortê û porê pêşî tamam qewîntir hatiye yanî nisba meselen quweta wê Miyê bil miyê bê temam ew timanîn bil miyê bê quweta ev porê pêşî teqrîben eşrîn bil miyê temam erbîn bil miyê ne zêdetirî ne zêdeyî wilo yê. Ji bo wilo sela çê dibê û ji bo wilo çi nexweşî bi mer çê dibin di yanî esbabne nefsî bin wele esbabne meredî bin wele çi bê daîmen ji ortê ji ortê diweşê ne ji piştê diweşê. Ji bo li ev mentiqa hanî maneh ew nakê yanî mentiqa me ya min ji porê jê dibin. Wexta min porê ji mentiqa maneh dibin mentiqa pêşî quweta wê piçkî kêm dibê ji ber ew bi seylatê han teqrîba di saeta li dervayî yanî ji terwiyê diqetein. Wexta em diçênin temam heya heya teşafî çê dibê wilo dîsa terwiya wê divegerê. Erê kêmtir dibê Yani dibê teqrîben sitîn bil miyê bes hîn jî erbîn bil miyê ji porê ê pêşiyê ye qewîntir e. Belê. Yek çawa dikare parastina vî porê ku hatî danîn parastina wî bike? Qewaid yan jî bingehê sereke hene hûn ji vî nexweşê xwe re dibêjin piştî porê te derket gerek e mînak ez bêjim êdî tişeh gelekî bi lez li porê xwe nexîn ev wekî rêgez yan jî nesaih ê ku hûn wan dikin. Teban gelek telîmat hene piştî emeliyatê û tewsiyat jî yek jê cihd cihd gelekî cema muhim e divê ev beden cihd îstixdam neke xîlalê mehekê el eqil riyada sîbaha evana giş memnû in teban tedxîn kuhûliyat ev giş tesîrê li emeliyê jî dikin her deh rojê ewel gelekî muhim in. Bi nisbê ji şexsê ê ku emelî çêkiriye û bi nisbê ji me re jî û ji bo necaha emeliyê jî em gelekî herîs in yanî bi nexweş re. Yewmiyen divê em dibêjinê carekê ana tu dikarê xesîla wê nakê muxtelif e, cuda ye. Dikarê werê cem e merkezê. Daîma em jê dibêjin ki tu ji Qamişlo bê were merkezê yan ku derê bê. Em dibê bere xesîlê te yî her deh rojê ewil li merkezê bê ji bo hîfazê ser bikin, ji bo eqametê. Evana giş tesîr dikin. Belê. Ez pirsekê dî jî bikim. Niha me pir behsa porê yê serî kir. Lê wekî din rexbeta mirov yan jî insana heye li ku derê jî por biçinin wek birî yan riha wan bo her wekî din. Ana keçik gelekî difedilênin ji bo biriyê xwe çêbikin. Te dît derketibû tatû. Kesek tatû nafedilênê ke daîmen tiştê tebîî xweşiktir e. Keçik difedilênin birû çêkin birê. Û xort jî gelek hene rî. Belê. Dibe ku di hin ciya de feraxat hebin, valatî heye û wan dadigire. Niha heger em bêjin birûyê xwe çêdikin. Min dîmenek rastî ser torê medya civakî dît, jinekê çêkiribû lê ev porê hanê her tim û tim dirêj dibe. Erê, mane ev jî mînak teknîkê wê gerek hebine wilo ye. Hûn teknîkekî çawa yan jî piştî çêkir ew jina han gerek teknîkekî çawa bi kar bîne ji ber her tim û tim bi dirêjbûnê ve diçe. Biriyê normal dirêj nabe. Ev ciyê xwe girtiye lê heger por were danîn her tim û tim dirêj dibe. Ana daîmen daîmen porê ê birî û ê rî û ê ê por porê adî ê serî ewnakê giş îxtîlaf dibin. Temam. Bes çi Dîsa em ji por dibin û em ji wan dibêjin her heftî her deh roj hûn ê bixsênin. Bes ev a. Belê. Em hinekî werin mijara ku bêtir li cim jina ev yeka hanê di serî de taybet ez wê bêjim. Kêmbûna por di serî de li cim jina bêtir çêdibî yan li cim mêr? Na cem mêr. Sedemê wê çi ne? Mesela ê jin û yê din. Amil androjînî cem zikûr zêdetir e ji cem nîsa. Belê. Romê ku mînak ez bêjim li cim jinê wê dibêjin hirmonatê wê hene, her tim û tim laşê wê, porê wê di nava liv û tevger û guhertinê de ye. Lê di vê mijarê de bêtir li cim zilam, cim mêr. Ji ber bêhtir amilê wî rastî cem mînakê distêne. Encamê yê por hetanî Dawiya emrê wî wê ev porê hanê bimîne yan îhtîmal heye ku dîsa biweşe û ji nivr were çêke? Ana heseb şar yani heseb porê tebîî ji însan re temam gelek hene heta medel heyat niha ême min demanê din tlatîn sinê bes çi 30 sal te deman da 30 salî Yanî ji bo misdaqiya merkeza ku tu lê çêbikê ey tişt bi pêr çêbû wê vegerê muracea senterê bikê. Mumkin e celsa gidî jê re lazim bê. Mumkin e gelek hene feraxata dadigirin. Temam. Bes porê wan ê tebîî ew diweşê. Pa wexta ew nakê weşa porê zereh tenê ma wek mişter got porê zereh qewîntir e ji porê din. Wexta weşandin çêbû tu mecbûrî wa feraxatên din jî tu dagirê. Ji bo wilo em demanê didin 30 salî eqile jî. Belê. Niha wekî bajarê Qamişlo û Rojava bi giştî nexweşiyê yê kêmbûna por li gor nerîna te û li gor şopandina te jî tu jî wek doktorekî pisporiya te di vê mijarê hanê de heye. Nisbeta wê, rêjeya wê çi qeyseyî ji sedî? Nisbeta kesê ku tên serdan dikin pir e, kêm e, hindik e? Ana pir in, ekîd pir in gelekî. Teqrîben 50% halatê sala cema çêdibe û û tiştekî dî jî heye yanî Sûrî bi şekil am. Merakizê ê zîraat şar tune bûn. Ana nehva tetewur çê dibe, merakiz divekin, tiştine gelekî baş li vê dekê çê dibin. Bes gelekî îhtîmam nedane vî mecalê ê zîraat şar. Belê. Doktora niha em bala xwe dêne yê wek te got belkî li Sûriyê tune bû ev tiştê han lê vebû. Û mixabin niha tiştekî dî jî rû dide. Ne merakiz yan jî saziyên taybet û yê ku kesê tê kar dikin pispor in û doktor in û her wekî din. Li cînî din jî hatine vekirin lê pisporiya wan tê tune ye. Xeteriya vê yeke hanê jî bêguman wê hebe. Teban. Teban. Ana tu çi dermanî îstixdam bikî xeteriya wî heye. Ke xaseten em emeliyatê xwe de temam texdîr mewdayî ye bes divê tu zanîbê tu Tu çi yanî hala wî nexweşî çî? Ne bes ino te tiştek girtibî tu meyzênê tu bielimê tu tiştekî divê esasiyatê te hebin divê tu mixatirê vî tiştî zanîbê berê ji yanî netaicê wî nakê baş. Belê. Niha wekî merkeza we kesê ku were porê xwe biçîne heqdestnî çawa jêr divê gelo Ve yeka hanê jî nab wekî sînorek ku carna heger pir be kes nikaribe were çêke. Ana teklîfa wê nake heseb wek mişter got her şexsek çiqas jêr dibe buseyla çiqas edewat jêr dibin teqeniyat muxtelif hene temam teqeniyat hene mutetewirtir meselen FUE heye DHI çoy teqeniyatê sefîr vana gelekî baş in ev axir teqeniyatê hedîs derketin. Edewatê her her tîqenîkê ji vanekê muxtelif in. Ser edewata dimênê û ser mentiqa sala, şixul çi qeysî cêr dibe. Bêguman spasiya te dikin. Her û her jî serkeftin. Gelekî spas dikin. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe dubare jî spasiya Doktora Lorîn Mihemed dikin li ser hemû agahiyê ku bi me re parve kir. Dibe ku ev beşekî taybet ji bona çandina por me bo re parve kir. Lê di nava xelekê xwe de em ê beşnî wekî din bi doktora re bi we re parve bikin, di alî rûyê mirova de be, di alî paqijkirinê de be, di alî lêzer û her wekî din di nava xelekê xwe de bêguman em bi we didin parvekirin. Spasiya Doktor Lorîn dikin li ser tiştê ku bi me re parve kiriye. Ji bona wê jî di pêşerojê de her û her em mijarên ku girêdayî vê navenda hanê bi we re parve dikin. Em niha diçin li dosya xwe temaşe dikin. Dosya me ya gotinên pêşî ye, paşê dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Adar debar e, Nîsan buhar e. Wateya gotina me dibêje, ji mehên buharê, Adar destpêka buharê ye û gelek salan li zivistanê tê hesibandin. Lê Nîsan bi tevahî buhar e. Êdî roj germ in, pez û dewar dikarin derkevin biçêrin. Di Nîsanê de ber û berhem jî pir in. Dar li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe heşîn dibe. Mebesta me ji vê gotinê ev e. Bêguman, ziman ji bo mirov perçeyek ji nasnameya wî ye. Her wiha kesê ku zimanê wî tune yî, têkiliyê bi koka xwe re winda dike û di demekê de bê kok dimîne. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha mijara xwe yî sêyemîn jî em bi war din parve kirin. Mijara xwe yî sêyemîn wekî destpêk ku me got mijara xwe balê dikişînin li ser karê desta. Karê desta car bi car mirov dikare wê jî bêje karekî pir kevnar e. Karekî ku her jinek. Ji zarokatiya xwe, ji dayika xwe, ji dapîrên xwe ew karê hanê, ew pêşeya hanê wergirtine û di nava jiyana xwe de hêdî hêdî bi pêş xistine. Îro jî mêvana xeleka me taybet ji bola vî beşê hanê jinek e, jinek ji bajarê Dirbêsiyê ye. Bêguman tê de nas dikin ku ji kîjan temenîn fêrî vê yeka hanê bûye, gelo ji zarokatiye an ciwantiya xwe ye. Lê wekî ku em destpêk jî wê bibêjin, di riya vê beşê hanê de tiştekî pir xweş, pir xweşik û delal wê ji we re bê pêşkêşkirin ku bi destê vê jina hanê hatiye çêkirin. Kam destpêkê nas bikin û hemû tiştê ku bi destê xwe çêkiriye ji we re bidin danasîn. Ji xwe mêvana me mamoste Stêra Eyo ye, ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş ser sera û ser çava. Çawê mamoste rewşa te çi ye? Ez baş im hûn çawa ne? Baş im. Ji xwe di serî de spasiya we dikim ev cara di da ez dibim mêvana qenata Stêrk TV û ev derfet da min îro ez bibim mêvana we. Spasiya hemû hevalê me di stûdyo dikim. Ji xwe ez îro kêfxweş im ki ez hatim qenatê. Ji xwe karê ê destê me ê ji çûkaniya xwe di min çêkiriye, ana ka em ê şîrove bikin û em ê bînin li ser ziman. Belê. Te got ji biçûkaniya te ye. Wê çaxê emrê te çi qeyse bû wexta te dest pê kir? Welle mamoste Şêrîn ez temenê min ez xwendekara refê pênca bûm. Em çawa di taxekê de bûn ew tax zengîl bû dewlemend bû bi karê dest. Ji xwe em şeş keç bûn diya min digot yanî gerek tevlî xwendina we li pî xwendina we karekî destê we hebe. Ji xwe temenê me ez di refê pêncê de bûm min ra hiş sîx jêr dibêjî tentene. Ew beşê tentena jî hene jê tentene çêdibe sîx sûr çêdibe ser di sîxa heye ser sîxekî û neqiş jî heye. Neqiş jî heye bi ta tê çêkirin û bi morîka jî tê çêkirin. Belê. Ji xwe ez biçûk bûm min ra hiş sîx destpêkê wekî dibêjî jêr digo pêlik wekî digo Silleme. Erê. A, pêlik pêlik me ewelî destpêkê me tiştê ê herî hesan çêkir. Erê. Heyan fêr bûm piştî ez bûm xwendekara refê şeşa û ez bûm a navîn îja min dest pê kir ez wek dibêji ji tentena re her yanî di dinyayê de huner di dinyayê de pir pir bi rengê xwe hene. Hunerê ê ji xwe ê dengbêjiyê heye, ê wênesaziyê heye. Ji xwe ev karê dest ew jî hunerek ji van hunera ye. Ez dibêjim wênesazî ê dibêje ew ew hunerê ê herî jêhatî ra ji rîşa xwe wek em bêjin xwezayekê çêdike. Lê ez jî bi sîxê xwe, bi wî sîxê ê hesinî ez jî gelek tişta ez tînim ziman û ez çêdikim. Belê. Em rastî îro stûdyoya me jî bi karê te hatiye xemlandin. Em wê ji bo bînerê xwe bêjin jî ev ribeke ji karê te. Yanî pir hebû rastî hîn jî li piş perdeya me hîn gelek karên ku mamoste çêkiriye hebûn. Yanî karekî pir dewlemend e, karekî pir xweşik e gote çêkiriye. Mamoste ez beriya ku hinekî tefasîlê karê te nas bikin, ez vê pirsê bikim. Tu carî bi vî karê xwe û vê hunera xwe tu beşdarî pêşengeha bûye? Mearid û her wekî din. Walla ez hatim dawekirin salê çûn derfet çênebû. Derfetê ê ez tevlî Mearida bibim tune bû. Ez dixwazim ez tevlî bibêm yanî ev karê destê me ez naxwazim warê vala vala here. Çawa yanî jin di di hestê xwe de di jiyana xwe de a rojane ew a afirandinê dixwaze biafirîne. Min jî bi temenî biçûk min dest vî karî kir heya vî temenî ez dixwazim tiştêm yanî ev karê destê min bê holê. Belê. Niha pir tişt hene. Em ji bo ku derfet hebe em hemû bidin şîrovekirin. Tê ji kû derê ji me re dest pê bike? Ê got tu şîrove bike. Destpêkê de ez ê ji tentena dest pê bikim. Ji xwe fêrbûn a a destpêkê tentena dema me sîx girt beriya gişî ji xwe ez ê Em sîxa ji sîxa wan ez ê bidim naskirin bê çawa tê çêkirin. Ji xwe ev sîx Navê wan sîx in. Ew hesin in ji hejmara sifir dest pê dike. Sifir çawa tê mamoste tayê ê herî zirav e. Derdikeve heya em bêjin hejmara bîsta. Hejmara bîsta dibe ê sûf dibe gelekî qalind. Eweya ji bo sûf bê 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 şixulandin. Ema em bêjin ê wekî din tayê ê zirav wan ev sîxê zirav çêdibe. Ji xwe anaka em yanî her her sîxek û tayê wê bi rengekî ye û çawa ez ê. Karê xwe ez ê çêkim weke ez ê bêjim evana ji wan dibêjin mestera. Ana min veya eciband ez ê bînim malê ew qumarek mezin û yek biçûçik e. Ez ê çêkim û ja ez ê çawa bikim ez ê wan bi hev vekim. Ji xwe gelek mestera hene. Ji xwe ji vana me re derdixîne. Me re ji ê biçûk dest pê dike heya ê mezin. Ja bi vî rengî çêdibe bi hev tê girêdan. Ji bo çi tê bikaranîn? Eveya ser aneka wek em bêjin ev masa a mezin tê danîn û çar heb jî ji masê ê ji masê ê biçûk re. Carna datînin ser keneba jî mesela wek niha evê sor me danîne ev ya anê vî ji bo wilo jî tê bikaranîn. Belê mamoste û ana wek mekteb hebe em bêjin masa hebe li hundir malê tu tê xwerê qozîka de ew jî bi vî vî rengî tê danîn. Yanî tu karê çi karî tê bike di hundir malê de tu bavê ser keneba tu bavê ser masa masa te biçûk hebe yanî tu bixwaz wê bixemilîne yanî ji her tiştî tên bikaranîn. Belê. Eveya ê sîxe sîxe yanî wek me got gelek rengê wan wek me got sîx çawa ji me got ji hejmara sifir heye heya bîsta ta jî rengê wan hene. Tayê spî heye, ev tayê spî ye, ev tayê bêj e. Anaka ev çîkek mestera ke destê min de ye gelekî biçûçik e. Binî bi rengê evê pembe çêdibe û dorayê bi spî û bi hev tê vekirin. Ji xwe ew jî ji bo masê çêdibû û ji bo ji bo her tiştî tê bikaranîn. Belê. Yanî tiştê tentene dema ku tê çêkirin mamoste mesela wek te got sîxane ji sifir dest pê dike ew her wekî din tiştê biçûk û mezin jî tê çêkirin. Ez bawer dikim li kêleka te tiştekî pir mezin jî heye te wê çêkiriye. Em wê jî nas bikin mesela çawa çi qoysa wext tişte xwest heta got ev yeka hanê jî çêkir çi qoysa tefasîl tê de hene tu wê jî me re bide parvekirin kerem bik. Veya gelekî ji xwe mezin e perçê wê ez belkî di roj ez tê didimam veya ser masa mezin a xwarinê ye. Ew jî wek çawa tê gul tê neqşa wê gelekî zehmet e hîna bi dawî jî nebûye dîlim dîlim veya çêdibe jê dibêje wek dîlmê şebeş. Erê. Veya her dîlimek başqa çêdibe û bi hev ve dibe. Veya gelekî ez tê diwestiya. Ez gîha me ez te kêm nema karîbû berdewamiyayê bikiraya. Lê ez ê wê demê pêş ez ê wê berdewam bikim. Belê. Yani li gor niha em dibînin nêvî tenê hatî çêkirin. Gerek nêviyê dî were. Belê. Bibi gurover. Belê ew 12 12 perçe ne. Her perçak çê dibe bi hev ve dibe heya masa a mezin gişî digire. Belê. Mamoste niha mesela te behsa şebeş kir. Gel me jî heye. Ev tiştê hat tê çêkirin mesela ev ew tiştên zaroka cilê li bûka hatiye kirin. Ew tiştê hatine elqandin yani ev dîkor tê naskirin. Erê dîkorê wilo xweşikbûyînê tê naskirin. Ev şebeş eveya bi sûf çêdibe. Ev eveya diyarî xwişka min î mezin dayî min diyarî min kiriye. Wê çêkiriye. Bes ez jî ez zanim wê çêkim. Ev çawa ev jî perçe perçe çêdibe. Karton tê qusandin û tê lesqandin û merê lê dike wek hawê kiras lê dike û taliyê giştike bi şi'lê me me leziqa. Qaîda wê jî kartonek tê dayîn. Ew jî wek kumekî çêdibe bi sûf me lebisandî belkî va xaniyê ji Hevayê qaîda wê û evana jî bi kartonê çêbûn weke em bêjin dîlim dîlim ê ceriş û me lê kir û taliyê me leziqand û ev jî a hindirê wê ye. Te dî şebeş wexta me re dişkîne. Tişta herî xweş ew ne. A hindirê wê herî xweş e. Erê. Mamoste ez tiştekî din jî bipirsim. Mesela niha ev wek dîkor hate çêkirin. Mesela cime Wekî din jî te çêkiriye. Hin tişt li malê hene dayikê me berê wilo dikirin ez niha wê jî li ber çava dibînim. Mesela ew elbikaya Kleenexa heger hebe we xemilandiye. Çeydan mesela li binî heye ew jî dihatin xemilandin. Ev rêbazekî wisa kevnar dide, xweşikbûyînê dide. Wekî din te çî din çêkirin ku tiştên alavên malê jî pê bên xemilandin. Wek ana me got şeveş masa me heye li hundir salonê ve ez deynim ser. Ev te got te anî ev kirasê ê çeydan ev ya dema ziftanî çayê zû dicemide. Ji xwe sûf mere lê dike germbûnê dide. Wek dibê çi nahêle çayê bicemide. Li malê gelek tişt hene li cem me hene ana kawa li wê dekê ev selikek heye. Weya mere dikare çeqmaqa jî têxê. Ev ya. Ne al duwê. Al duwê erê. Al duwê çeqmaq tê tê dikevê. Gelek tiştana wek ev bi çewal ev jî Ev pir xweşik bû. Yani hemû karmendê me jî pir ecibandin. Ev çewal tê qusandin, çewalê ê neşiştiyê û tê tê fertandin. Di derdora wê ev heya bi derziyê çêdibe, derziyê sûf. Ev çêdibe veya aneka wek refek me hey li hindir malê ez deynim ser. Were mezin û biçûk yanî. Erê sê sê heb sê heb tê danî. Îja tu mere dikarî yanî li gorî rengê tu bixwazî yanî tu çi rengî bixwazî tu dikarî tu deyne. Belê. Mamoste mesela em tiştekî din jî dibînin li wê dera li ber destê te meselen simal hene. Beşkir jî hene. Tiştên wekî din ê ser masê jî ji xwe hene. Lê hinekî wanê ber destê xwe ji min şîrove bik. Ev vana dismal dema merel malê kar dike dibê ji bo hebkê por û merel. Erê ji bo paqijiyê herî bêtir. Paqijiyê ev heye. Ew jî bi di renga tê çêkirin mamoste Şêrîn. Li vê dekê heyê bi eveya bi taw derziyê min çêkiriye bi taw sîx min çêkiriye. Û li vê dekê rengekî din heye ew çî bi morîka tê çêkirin. Ew jî rengê wê çawa ye? Yani bêtir dayikê me li bakur wan bi kar tînin ha. Evana ê bakur gelekî jê hez dikin. Ew jê dibêjin yazme. Erê. Ev jî bi yê me jêr dibêjin çi? Leçek. Leçek. Erê. Yani tiştekî pir xweş kir rastî. Wek te got hin bi ta hene û hin jî bi morîka jî hatî çêkirin. Erê. Mamoste wekî din tu bixwaz tiştekî din ji me şîrove bik. Mesela cime ev dekaye hene. Dekaye ev ji xwe çêkirina wê niza ez werê wê xwanê bi ji. Na na xuya dike. Xuya dike. Ev ya jêr dibêje malê ev cawek hey jêr dibê gaz. Erê. Werê lem'ak tê de ye. Mere tînû wê diqusîne û ev hindir wê jêr dibê heşû. Pemboyê di nav elwana dakirî reng yanî di nav renga de ja çi tu yanî tu çi bixwazî meselen tu gulekê çêke ew tu şaqek dar çêke têberiya wê çawa bike tê biresimîne tê ser wî wî cawî tê biresimîne û tê wan wan pembiyê xwe tê deyne malek din li ser wî ye ew mala jêr dibê orkenza gelekî tenik wek vual e. Tê li ser tê danîn û ja bi derziyê ji bo tu bisebitîne. Tê bi derziyê derdorayê me çêkir heta ev resma wê derket ji derve. Çawa bû nafe hebkî hebkî bilindbûnê dide. Yanî ser li ser du merhela ev tê çêkirin. Ev tiştê wisa çi xwe se wext tişte dixwe. Mesela tu bikî neke piçekî belkî ji yê din zehmettir be. Mesela destpêkê tu caw tîni di dirû paşê tu resma xwe çêdik paşê bi pembo paşê cawekî din li ser. Ev mamoste Şêrîn ev ya gelekî demjêr lazim ji ber piştî yanî di destpêkê tê tê resma xwe çêke û tê taliyê tê dagir tê pembiyê xwe derxe ber rokê wê zaha bibe ji bo rengê li hev venede. Erê. Û tê taliyê cawê din deyne ser yanî ev ya her tikayek heftîk jêr lazim e. Û tê piştî te xilas kir tê bibe cem terzîvanekî jî ji ter bidirû. Erê. Mamoste ez tiştekî din bipirsim. Niha tiştê li ber destê me ji tiştên yên xemilandin û xweşikkirinê ye. Tenê ev her du dekayê ku ji bo bînerê xwe jî da xuyanîkirin. Ji tiştê ku meselen tê bikaranîn meselen ji bo xewê bin, ji bo xweşikbûnê bin. Te ti carî tiştên mestir çêkirine wek lihêf bin, tiştên wekî din te çêkirine? Wela ev jêr dibêje çi mefreş, Erê. mesbel a ser Erê. text. Ewana jî me çêkirin ji ber giran bû nikarî Erê. bixaniya ew ya qumar qumar bû. Gelekî ew ew qumarana yanî zehmet ew ya bi meha bi me re dima. Ew û du tikayê wê dema keç ji dibû bûk bi xwe derdixist îja derxistina wê ne ew ten tene tenê bû. Ew ê biba cem terzîvanekî ji xwe ev dîkron ev pembiyê ê firencî tê dixistê û ev yanî ja li gorî tu tu çi hez dikir tu çi rengî têxi bin de ew wekana ka em satan ana cilê mû te ev ji bi kar tanî ewana çê dikirin wek giştik jêr dikirin keşkeş wek derdora tikayê û ew ew tentene danîn ser û danîn ser text yanî û di tikaya pê rengekî gelekî xweşik dida. Belê. Mamoste ez tiştekî ji bo bîneran jî bidim xuyanîkirin ev ji tiştên herî xweşik bûn. Dema em zarok bûn hertim dayika me ev ji me dikirîn ev bûkê han û li malê êdî tişt çê dikir me jî cilê wan wan dikir. Li cim min yek heye yeka sor li cim te heye li wê dera jî hene. Ev tiştê ha mesela çawa tên çêkirin, çi qeysê wext tişte dixwin, çi qeysê hezkirina te bi xwe jî jêr heye ji ber mesela te hejmarek baş çêkiriye. Mamoste ev heya ji Yanî rojek kêmî rojekê gi ser rûnîm ez ê çêkim. Vana dema mere dibû bûk derdixistin ser mirêkê. Mirêka danîn ev e dikarî bû qelem wan têxistayê. Bes ew ji bo çi ye? Ew ji bo xweşikbûnek dida dida odaya a bûkê. Her reng wek te got pê dihat çêkirin. Rojek mamoste Şêrîn ana karê dest hey yanî kar nehene Dibêjêr dibê sist e û kar nehene şidiyayî. Ana ê min karê destê min ê gelkî şidiya yanî nazik dihat. Ne min sist di ser guhê xwe davêt min xwe pêr diwestand. Yanî ana val vê dekê mamoste Şêrîn li vir cem me hene qumar gelkî biçûçik in. Sê reng min bi kar aniye. Rengê rengê kesk û sor û zer e. Erê. Yanî evana ez gelkî tê teebî. Erê. Ji ber hûr û sîxê wê jî gelekî hûr bû. Belê. Mamoste tiştekî din mayî ji tiştê ku mesela te hîn şîrove nekiriye. Wekî din mesela çi mayî li vê dera ku şîrovekirina wê jî gerek were kirin? Li vê dekê selik hene. Ev selkana vana dema eyd dihat me bi kar tanî. Ji xwe jê heyî jî val cem te heye mamoste Şêrîn. Evana vê ev selkê vê wek tasê tên. Evana çîk me dixistê me çixare diferitand me dixistê ji bo diyafê me li ber diyafa xwe didanî û ji xwe yek jê şekir diketêyê û evê girover jî me li bes wan dixistê bes evana karê wan gelekî zehmet e ji ber çê dibin û me nişa yanî min nişa tanî ew nişa min dixist nav hinek av û me vana dixistê wekana ev çarqozî ye. Erê. Hesren tiştekî çarqozî hebû wek mesela vê em ê bêjin elbe elbak. Erê. Me tê dixistê û me danî ber rokê. Heta eşk dibû. Heya eşk dibû. Erê. Piştî eşk dibû me ji wê ji wê elbê derdixist û me tanî ja me derdorayê giştik vayî me birîm me birîm xistî. Belê. Li vê delpêşiyê li cem te jî hene kum hene, pinîk hene. Erê. Evanê hanê mesela Yani hişkin jî ha ne ne wisa. Evana jî nişakirîn mamoste Şêrîn evana ayekê werê rak çelok dibû. Evana tu dikarî bieliqî ser perda wek menzer yani. Erê erê pir xweş kirin. Pimpinîk jî wa hene. Erê. Mamoste ji wanê yê ku me eliqandine jî. Evana ez tiştekî bêjim bibûre belkî min peyva te qut kir. Evana pir li vê dera dema dawî de pir bela bûn. Belê. Li ser torê medya civakî jina çê dikir, diçûn dikirîn. Ev çi mena wan mesela? Mamoste Şêrîn vana aneka tu diheri mehela jî dema tu dibînê ji wan dibêjin mekreme. Ne deynin zawiyak tey malê heve mesela aneka veya dema rojiyê. Ev ev her du û ev heyv pêrwaz têlkek tê de ye. Yanî rengê meha rojiyê dide li ser heyvê. Xweşik e ev ya ana ka li ser dîwar tê danî. Heyv min li ortê danî bû lê her diyê din li her du qurzikê odê tê ê xurfê tê danî. Xweşik in wa rengekî xweşik yanî çawa xweşikbûnekê dide oda oda. Erê. Mamoste ez tiştekî din jî bêjim. Yanî baş baş tişt hatin şîrovekirin rastî. Berê tiştekî din jî mesela dihat çêkirin. Mesela tê bîra min me tika min çi çê dikir bi kîs tanî diqusand wisa vedikirin morîkek dixistin ortê de bi hevdû vedikirin dibûn şaxê gula çê dikirin. Ya mesela nok Ew dikirin, ew jî dibû wekî dar, wek şaqekê, wek Erê, te ev yeka hanê jî pêk bi kar anî yan tenê karê te sûf û tentene wan bûn? Na, sûf û tentene û ev wek tu dibêjî jî anaka ev leylon dihat qusandin û morîke ça dibû te têxista vazakê de werê rengekî gelekî xweşik dida. Me ew jî çêkirine. Erê. Heta mamoste Şêrîn nizam min nanî ji ber Erê pir bû rastî. Pir bû min nanî. Heta ev lûfkê ê laş ewana jî hene. Di di rengê çêkirina wan hene. Jê hey jê digot sofê kindirî werê hebkî wa zivir bû. Erê zivir e. Ewaya sîxê wê hesran sîxê wê text bû. Û hene jî ê sûf ana tê çêkirin û ana jî min çêkirine. Bi wî rengî jî me çêkiriye. Belê. Û wek tu dibêjî jî şaq ana ka em bêjin tasek rîhana li cem te be. Ew rîhan eşk bû tê wê bide alî. Dema te dî baş eşk bû tê bexe kav lê ke. Tê bexandin bexene mesela bexê ê cahiz hene. Tê lê ki rengê tu bixwazi qehwe tu bixwazi tu zer bixwazi û tê morîka tê xiserê wê tê qaîda kê jêr çêke tê cebsîn bike wê qaîdê ew jî tê rengekî bidê dibo şaqekê. Yani wê jî tu kari deyne ser masê. Belê. Ez tiştekî pirsim mamoste beriya ku em biçin dosya xwe. Ev hemû tiştê ku niha me ji bo bînera daye pêşkêşkirin. Ev te ti carî yanî ji bo xwe yî malê te çêkiriye. Nebûye ciyê ku meselen kirîn û firotinê ku aliyê aborî jî piştgiriyê bide te ev yek nekiriye. Na mamoste. Te tenê ji bo xwe çêkiriye. Em ji bo xwe çêkiriye. Dema em ji te dîsa zê bêjim belkî dema em keçik bûn yanî her keçikek ji xwe re çêdikir wek bi rehela xwe re derdixist. Lê tiştek ji bo firotinê na. Belê. Yani ji ber wê te dê destpêkê jî pirsîn û pêşengeh wan tu beşdar bûyî ya na min ji bo wê ew pirsî. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin. Yani wekî dema me pir kurt bû bibûre bes ewa pir zengîn û dewlemend jî bû bi axaftinê te. Em lê temaşe dikin paşê vedigerin. Tamam. Bînerê me ji xwe dosya me yî çand amade ye. Ka em lê temaşe bikin paşê vedigerin li mamosta xwe axaftina wê dawî jî bi hev re guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em axaftina dawiya mêvana xwe bi hev re guhdarî dikin. Mamoste bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangewazî an nameya te hebe ji bo her jinekê kerem bik. Bengewaziya min ji her jinê ku çi karê destê wan dihebe bera ne veşirtî be bînin holê. Ji ber jin a afirandinê zengîl dewlemend xweşik e, jiyanê xweş dike, bi rengê xwe, bi hebûna xwe, bi zanebûna xwe tevlî çalakiya bibe. Îro ro ev derfet da me ev karê destê min we anî holê. Dîsa ez spasiya we dikim û ez spasiya hevalê me di stûdyo dikim û ez dibêjim gelekî spas ji we re û saeta we xweş ku îro ro ez bûm mêvana we. Gelekî spasiya te jî dikim ku tu îro bû mêvana bernama me, tu ji bajarê Dirbêsiyê hatiye. Vî karê xwe yî pir xweşik ji me re da pêşkêşkirin. Hinekî ser jiyana xwe jî te ji me re behs kir. Dubare spas dikim û destê te sax be ji bo vî karê xweşik. Spas xweş mamoste. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe li vê dera em digihêjin dawiya xeleka xwe bi hersî mijarên xwe. Spasiya her kesayetê ku îro bû mêvanê stûdyoyan em bi xwe jî bûn mêvanê navenda wan. Ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin.